Ji panorama heftane dem baş binêre hêja. Bi geşadanên girînkî heftanê em li pêş berê we ne. Medya PDK demeke tevgera ciwanên şoreşkeyên Rojavayê Kurdistanê bi awayekî sistematik hedef nîşan dida. Di encama hedef nîşandayîna PDK de şeva 25 Kanûnê de balafirên Devleta Tirk li Kobanê komkujî pêk anî û di komkujiyê de 5 endamên ciwanên şoreşker şehîd bûn. Komkujiya Devleta Tirk û hedef nîşandayîna PDK rastî berdekên gelê Kurd û derdorên cuda hat. 5 endamên ciwanên şoreşkerên ku di êrişê de şehîd bûn li Kobanê bi merasimeke bi heybet hatin ogurkirin. Di merasîma ogurkirina ciwanan de gel bertekên xwe li dijî êrişan lê bi taybetî îxanetê PDK anî ziman û diyar kirin ku ciwan pêşengên şoreşê ne dê bi ciwanan şoreşa xwe biparêzin. Di sala 2021 de Devleta Tirk bi dehan caran bi balafiran êrişê Rojava kir û bi dehan kesan qetil kir. Lê hetenha dengek ji garantirên ku qaşo li dijî êrişan xwe li herêmê bicih kirine derneket. Ev bêdengiya aliyên garantiran nîşan dide ku êrişên Devleta Tirk bi êrîkirina wan pêk tê. Di siyê kanûnê de Devleta Tirk û komên girêdayî wî navçeyên zîrgana, Tiltemer û gundên girêdayî wan bi hawan û çekên giran hedef girtin û di encamê de 3 kesan qetil kirin. Her wiha Devleta Tirk mizgeftekî jî kir hedefa êrişa xwe. Beriya niha jî yanî 21 Kanûnê de Devleta Tirk û çeteyên xwe dîsa êrişê zîrgana kiribûn û 3 di welatî qetil kiribûn. Di nava hefteyekî de 6 kes di encama êrişa da jiyana xwe ji dest dan. Di 16 Kanûnê de PDK deriyê sînorên Semalka û Elwelîd girtin û bi girtina deriyên sînor ambargo danî ser Rojava. Piştî PDK di nav hefteyê de hêzên Iraqê xwestin bikevin wargeha penawera Mahmûrê û xwestin derdora wargehê bi Teylan dorpêç bikin. Li ser vê yekê gelê Mahmûrê herikên seytereyê û nerazûbî nîşanên hêzên Iraqê dan. Piştî nerazîbûna gel heyeteke ji wargehê birayedarên Iraqê re civiyan. Piştî hevdîtinê hevseroka meclisa gela wargehê daxuyanî da wiha got. Me ji wan re got em bi tu awayî qebûl nakin derdora wargehê bi Teylan bê dorpêç kirin. Di encama nerazîbûna gel de hêzên Iraqê nikaribûn armenca xwe pêk bînin. Girtina deriyên sînor û hewldana dorpêçkirina Mahmûnê nîşaneya konseptekî ye ku hêzên herêmî û navnetewî dixwazin bi vî awayî serî li gelê Kurd bitewînin. Danişîna yekemîna tekildarê qetilkirina Deniz Poyraza li avahiya HDPya İzmîrê hatibû qetilkirin li dadgeya cezeya girana şeşemîna İzmîrî pêk hat. Serokê dadgehê danişîn bi hinceta disiplînek çênebûye talûkê çarê çileyê kir. Dayika Deniz Poyraz Fehîme Poyraz beriya danişînê got ev doz ne tenê doza keça min e, doza hemû gelê Kurdistanê ye û doza dostê gelê Kurd e. Devê ne tenê kujer yên piştgirî danîn jî bên ceza kirin. Kesên li salona dadgehê bertek nîşanê heyetê dadgehê dan û duruşma dê kujer hesab bidin gel bers kirin. Li aliyê din ve beriya doza Deniz Poyraz êrişa avayê HDP jî hat kirin. Balkeşe beriya doza Deniz Poyraz kesekî bi çek êrişa avahiya rêxistina HDPya navçeya Baxçeliya Evrar İstanbulê kir. Piştî êrişê HDP û rêxistinên civakî li gelek bajaran êriş şermezar kirin. Malbatên girtiyan li Amed û Wanê ji bo berdana girtiyên nexweş û girtiyên ku înfaza wan qediyane û bi hincetên valan nayên berdan ev zêdetirîn mehekî ye di nav çalakiyan de ne. Malbatan diyar dikin ku heta daxwaza wan pêk nê dê çalakiya xwe bidomînin. Li aliyê din ve alî asker Bingölê li navçeya Gimgima Mûşê dijî bi armanca teciya girankiriya li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan û berdana girtiyên nexweş li avahiya HDPya Gimgimê dest bi çalakiya girev ve birçbûniya bêdem û dor veger kir. Em ji bona edaletê û ji bona wekebiyê ji bo însaniyetiyê matine bêderê. Her wiha çalakiya malbata şen yaşar jî ji bo edalet pêk bê li ber adliya Rihayê di nav çalakiyan de ne. Rojê ku çalakî dest pê kiriye heta niha zextên li ser malbata kêm nebûye û herî kêm 10 caran Emîne Şen Yaşar bi hincetên cuda gazî îfadeyê hatiye kirin.
Malbatên neh koçberên Rojhilatê Kurdistanê ku dewleta Tirk di 22 Tebaxa 2021 de wan radestî çeteyên Ennûsa kiribû û heta niha akûbeta wan nayên zanîn li ber deriyê Balyozxaneya Tirkiyeyê li Tehranê kom bûn û daxwaza çarenûsa zarokê xwe kirin. Malbatên ku xestin li ber Balyozxaneya akûbeta zarokê xwe bipirsin ji aliyê polîsên Îranê ve hatin astengkirin û polîsan êrişî malbatan kirin. Balafirên şerên artêşa Tirk di 28 Kanûna 2011 de 34 welatiyên ku piraniya wan zarok bûn li Roboskiyê qetil kir. Lê tevî 10 sal li ser komkujiya Roboskiyê derbas bû jî hêjî berpirsyarên komkujiyê nehatine darizandin. 34 welatiyên Roboskiyê di salvegera dehemîn de li ser gora xwe hatin bibîranîn. Di bîranîna ku li gundê Roboskiyê de pêk hat hevserokê KCD Bedran Öztürk axivî û wiha got. Dinya alem dizane ku kîvê komkujî pêk anîtiye. Birêz Öcalan beriya çend salan diyar kiribû ku ev komkujî berdewamiya tasfiye siyasetê gelê Kurd e. Hevserokê rêxistina HDP İstanbulê Ferhat Encû jî wiha got. Heta îro dilê malbatên Roboskî dayîkê me şad nebûye û aş nebûye. Hêj em dişînê dene û cilê me reşin. Heta em hesab ji berpirsyarên komkujiya Roboskî nepirsin lê têkoşîna me edaletê bi dawî nebe. Her wiha li gelek navendan jî qurbaniyên komkujiya Roboskî hatin bibîranîn. Belên binerên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe ku sala 2021 em ê di sala nû ya 2022 de bi geşedenên nû li pêşberî vebin. Ji bîr nekin, bibin aboneyên kanala me, behecibînin û parve bikin.